Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke bi boneya derbasbûna du salan li ser êrîşa Tirkiyê li ser Serê Kaniyê Girê Spî belav kir. Kopiyek ji daxuyaniyê gehiştiye Rêbaz, tê de daxwaz ji civaka navdewletî, Netewên Yekgirtî û welatên xwedî bandor di krîza Sûriyê de û di serî de Amerîka, Rûsya û Tirkiyê ku sînorekî ji êş û azarên welatiyên Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrîn re dînin û karekî cidî ji bo derketina grûpên çekdar ji bajarên Kurdî bikin û asankariyan ji bo vegera xelkê van deveran pêşkêş bikin. Duh roja Înê heştê Cotmehê Encûmena Niştîmaniya Kurdî di daxuyaniyekî de got, Roja nehê Cotmeha sala 2019 de artêşa Tirkî û grûpên çekdar êrîşî deverên Kurdî yên sînorî ji Serê Kaniyê ji aliyê rojhilat ta Girê Spî ji aliyê rojava ve û berevriya Umfora Navdewletî ji aliyê başûr ve bi bihaneya ku wê sînorê xwe ji hebûna pkk û PYD'ê biparêze. Enekesî di daxuyaniya xwe de serbar kir ku proseyên leşkerî yên Tirkiye û grûpên çekdar hatin rawestandin piştî rêkeftinên di navbera Tirkiye û Amerîka û Rûsya de hatîn îmzekirin ku tê de li ser dûrkirina Hesedê ji sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê de hate tekezkirin ku Hesedê jî ji aliyê xwe ve ev yek pejirand û ji deverên sînorî vekişiya. Enekesê da xuyakirin jî ku di encama êrîşa Tirkiyê û berdewamiya wê de bi dehê hezaran ji neşteciyên deverê bi hemû pêkhateyên xwe koçber û derbederî deverên aram bûn û ev e dema du salan e di rewşekî pir xirab de ew koçber û derbeder dijîn. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de bi boneya derbasbûna du salan li ser êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar, bi tundî kiryar û tawan û binpêkirinên grûpên çekdar di derheqê welatiyên Serê Kaniyê û Girê Spî her wiha li Efrînê jî şermezar kir. Daxwaz ji civaka navdewletî, Netewên Yekgirtî û welatên xwedî rol û bandor di krîza Sûriyê de, di serî de Amerîka, Rûsya û Tirkiyê, kir ku sînorekî ji êş û azarên xelkên van deveran dînin û karekî cidî ji bo derxistina grûpên çekdar ji deverê bikin. Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz kir ku seqayek aram ji bo derbederên Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî were danîn da ku bi aramî vegerin lê ser mal û milkên xwe û rêveberiya wan deveran radestî xelkê wê were kirin û her yekî tawan û binpêkirin di derheqê welatiyan de encam dayî were sizadan û pêşkêşî dadgehan werine kirin. Piştî radestkirina bajarên Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî ji aliyê PYD û PKK'ê ve ji bo Tirkiyê, di dema niha de jî pkk û PYD û biriya lidarxistina xwepêşandanan li ser sînorê di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de û bilindkirina slogan û wêneyên Abdullah Ocalan û alayên PKK'ê dixwaze tişta mayî ji dever û bajarên Kurdî radestî Tirkiyê bikin.